Dem baş xwişk û birayên hêja û baş. Şeftira di min live çêkir û min neqde li Şengaliyê me kir. Ew vîdeoya min bûye qumbele di nava wan de peqiya. Bi rastî yekî ku bixwazê xwe meşhûr bike heftîk e. Heftîkê rabê tu neqda li Şingaliyê me bikê ê heftîkê te meşhûr bikin. Ê min ji berê de ez bi nav û dengim ne hewce ye lê ji wan kesa re bêjim ê ku ti kes wan nas nakê. Birayê min o, ezîzê min o, delalê min o. Ew gotin min gotin ne ku ji we êdzim ez ji we qeherim. Rasta ji bêxîrete aciz im. Ê ku ticariyê ser we dikin, ticaretê li ser we dikin û bi we dikenin, heqê we dixwin, mafê we xwin û bi navê we lîzin û navê we ji xwe re din şixulandin. Ez ji wan aciz im. Gotinê min ji saqit û faşila re bûn. Gotinê min ji pîsa re bûn. Birayê min xwe wilo bêaqil nekin. Gotina ku wexta min got bêaqil û mana wê li ser xwe isbat dikin. Ev kesê ku xebera din û xwe az dikin mana wê li ser xwe isbat kirine ku ez ji wan re bêjim. Mana wê ewî saqit in. Qurbana çavê wan. Ti kes berî qehreman Êzîdî nerabû li ser Şingalê qar kir û war kir li va dera û ti kesî bêyî qehreman Êzîdî jî ku helbest li ser Şingalê nivîsandin li vê dê li Ewropa berî min ti kesî nenivîsand. Strana Şingal Kelha Êzîdxana, Keça Êzîdxana Serbilind û vê taliyê jî strana Şingala min ê, hebûna min ê, dak û bav û xwîşk û birayê min ê. Yanî ti hozan û fenanê Şingaliya strana ku vê taliyê wesfê Şingalê û ewa Şingalê min dayî ti kesî nedaye rihê min. Ez ji we neazim, ez xwazim we hebikî bihejînim. We bihejînim ta hişê we werê serê we. Ez ne dijminê we me. Dilê min li ser we neşewtiya, min wilo nagot. Ma çi ji min re hatiye ez rabim vaqa xeber û qal û qûl û gotina ez bînim xwe û rabin 100,000 xeber û sed tişta di komentara de wan de ji min re binivîsin qehreman halo qehreman halo. Û ji diya min re. Diya min rihê wê bavê min diya min rihê wan bi şingaliya re ye. Eyb e ku hûn ji diya min û bavê min re xebera din. Heger we diya min û bavê min nas bikirina bê ma çiqasî dilê wan bi ser we ve ye û çiqasî ez ji we kin û sed carî jî ji me re gotina heger şingalî xebera jî ji me re bidin çênabê ti bersiva şingaliya bidê. Birayê min min ti xeber nekirin wa. Min xeber kirin ê saqit û faşil rihê min. Yanî hûn herin kudê jî şingalî ê me ne. Li ser me mehsûb in. Namûsa me tev de yek e, pêsêra me tev de yek e, dilê min li ser we neşewitê, ez van gotina ji we re nadim we çêwa. Ez ji we re çevka nadim û ez bi we re nakenim û henekê xwe bi we nakim. Malê ti kesî ji we, ez li dora we naçim û nayêm goz bi we bixwim û vexwim. Qurbana çavê we, ber ti kes we istemal nake ji xwe re. Ber alem bes we istemal bike, ber alem bes bi we bikenê. Şingal welat ke. Şingal dikarê bêjê dikarê welatkî di wê dê de ava bike birayê min. Dikarê bike dewletik. Vegerin Şingala xwe. Li Şingala xwe xwedî derkevin. Ava bikin, xweş bikin. Hûn xwedî ax in û xwedî welat in. Axa we heye, warê we heye. Hûn di wan muxeyemata de çi kin? Û nabêjin gelo qehreman vaqa melûmata ji ku dê tînê. Ez ji we çêtir zanim melûmata li ser we Şingalî ya. Ev kî van melûmata dê me birayê min? Şingalî din me, rihê min. Bawer bike ez niha navê yekî ji wan bela bikim, ez bêjim ka melûmatê li ser vî bidin min 150 telefon û ew ê ji min re bên. Min wek ereb bêjin min te'ta heta li selamû aleykum. Ê ji yekê heta bi sedî ê ji min re bêjin ê bê filankes kurê filankesa halo kiriye û halo kiriye û halo kiriye. Qurbana çavê wan. Ev melûmatê ku tên ji min re ji xwişk û birayê xîretkêş ew ê ku dilê wan şewitê û nikarin biştexilin. Ji destê wan nayê biştexilin. Wan ji min re got û ew ji min re bêjin û ew van melûmata din min. Û gelek melûmatê xetîrtir û nebaştir û nexweştir hene. Lê dîsa pêsêra me yek e, şerefa me yek e, ez nikarim wan tişta bêjim. Çavê we maç dikim ê qenc û ê bêxîret bi cehenima wî kim. Ez e'tîzarê ji ti kesî ne e'tîzar a ber ti kes şaş fêm nekî. Ez bes xwazim wanê xîretkêş ta dilê wan xweş bibê zanibê bê ma min behsa çi kir û ti kes fitnê nekê û nekê tiştik yan şaşêtîk li ser milê min ya nebaşêk li ser milê min. Na qurbana çavê wan. Çilo we ew vîdeo bela kir? Divê hûn vê vîdeoyê jî wilo bela bikin. Heger rast a. Heger hûn wilo bela nekin ez ê dîsa êciz bibim ha. Ez ê dîsa vîdeoyek di lifek di çêkim. Çavê we maç dikim. Ez qurbana çavê her şingalîkî xîretkêş im. Her şingalîkî xîretkêş û dilşewatê ezdayiyetê û dilşewatê çiyayê Şingalê li ser serê min û ser çavê min. Lê nekevin şaşîtiya birayê min, nekevin lîstika xelkê. Bes a. Li kolanê xelkê yanî çiqasî tu li hespê xelkê siwar bê tê herî peya bimînê birayê min. Çadir û mixeyemat û mamixeyemat tişkî nadin me bi şev û ron bên feqîr in û destê bin berîna tişkî nadin me birayê me divê min li ber xwe bidin. Divê em li ber xwe bidin, em serî bidin û sirê nedin. Divê dîsa kerameta Şingalê li Şingalê vegerê. Xîreta Şingalê li Şingalê vegerê, nav û dengê Şingaliya li Şingaliya vegerê dîsa. Çilo bav û kalê we mêrxas bûn û destan û dîrok danîn, ez xwazim ûn jî wilo deynin. Ji ber ku Şingal kelha Êzîdxanê ya. Heger Şingal nebe, Êzîdxan nina, Êzîdxan namînê. Asîmeya Şingal. Qurbana çavê we. Silav û rêzê min ji bo nawe dîsa. Çavê we maç dikim. Bi Xwedê ez we nakenînim bi derwînî û li ser we nakenim jî. Bi Xwedê ez ê we bêşînim carna lê divê hûn gotinên min tehmûl bikin. Û silav û rêz.